تێکەلیان هەردوو وڵاتên ئەندامên ناتۆ ئەمریکا و تورکیا لەسەر چەندین پرسان di astanganda derbas dibin û bi taybet li ser piştgiriya ئەمریکا بۆ hêzên Kurdan ewên şerê dijî Daişê li Sûriye dikin. Lê seredana wezîrê derveyê Tirkiya bû Washington renge bi awayekê bû Tirkiye dilxweşker bit. Tevî ku hêrkariyên nexşariya pirsa min bicê di navbera Amerîka û Tirkiya nehatiye aşkirakirin, lê Wizareta Derveya Amerîka dibêjetin ew nexşeya bû peydakirina çareseriyeka diplomasî bû min bicê. Well, Turkey is a NATO ally and a coalition partner. They are part of this coalition to defeat ISIS. Türkiye hevalbenda NATO'ya û endama hevpeymaniya dijî Daişê ye. Her wiha em nêzîkî digel Hesedê kar dikin û wezaretên derveyên Amerîka û Tirkiye li ser nexşereyekê rêk keftin bû gihiştin bi xalên hevbeş derbarê ew lehî û peydakirina çareseriyeka dîplomasî bû bajarê min bicê. Wezîrê Derveyê Tirkiya Mevlûd Çavuşoğlu piştî vegeranê ji Washington gote rojnamevana nexşariya Tirkiya û Amerîka li ser qayîrbûn ne tenê bû min bicê belkû bû hemû ciheke di kontrola hêzên YPG da bit. Gefa durist li ser Tirkiya, PKK, YPG û PYD ne û hebûna wan rojhilata Furatê ji ber vê çendê nexşariya min mecêdê li ser deverên dîyên li jêr desalata YPG bête bicihkirin û em li ser vê çendê rêkeftine. Peyvdarê Wizareta Berevaniya Amerîka dibêjetin ev nexşariye bi tinê bû min bicê û li çi deverên dîn naête bicihkirin. Well, I know that this roadmap specifically applies to the city of Manbij. Lê ez dizanim ev nexşereya bi taybet dêl ser bajarê min bicê ête bicihkirin û ne çi cihendiyên Raqqa. Em dixwazîn ev kêşe bi karê dîplomasî bête çareserkirin da careka dî vegerîn bo operasyonên dijî Daişê. Peywendiyên Amerîka û Kurdan li Sûriye nekeşabtiniye di navbera her du welatan da. Nizîkbûna Tirkiye ji Rûsya û siyaseta wê li rojhelata navîn û rewşa demokrasî û azadiyan di nav Tirkiye de layekê diye cudaberiyan e. Mamosteyê siyaseta nêft netewî li zanîngeha İstanbulê Semîr Salih dibêjit. Pirs nebtine ya min bicê. Bawerî di navbera Amerîka û Tirkiye da nemaye. O min bic bitine yek kêşe ye. Erê em dikarîn bêjîn ahlozî çareserbûn? Nexêr, ya Çavuşoğlu dibêjît gelek cuda ye ji ewa Amerîka derbarê min bicê da dibêjît. Li demê jivana helbijartina li Tirkiye nêzik dibit, şareza bawer dikin Tirkiye dixwazin nexşariya min bicê bi serkeftin bû siyaseta AKP diyar biket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.